بۆ ئەس بێژم وێ دەنگێ من پڕ بلند بێ پشترە گوهێ گۆ من گۆدار بکەن ترسم بەرەوباژی بکەن ji ber yê got min bin guhê dîwarê derewa xînê însan e ترسم خیالێکش خۆرە çêkim wek cinneta dostaniyê de pirpirim ji ber yê got kabûsa ber dê xeyalê min însan e bi baskê azadiyê wek kevoka ezmana welatê xwe ez newêrim bifirim ji ber yê got min nêçîra xwe de ji ezmana bênê xwar însan e ez êsiriyê dengê bilbilekî me godar bikim hembêz bikim lê ez newêrim ji ber yê got bilbila pêşa çavê min di qefesê de ker bike bêdeng bike însan e nikarim berê we helbestê xwe bidme rêgerîna rastiyê û lê bigerim ji ber yê got helbestê min kelepçe dike însan e ku çawa çavê min ronahîkê bikeve ji kesekî de nabêjim û nebêjim ji ber yê got çavê min kor bike însan e nikarim berê we helbestê xwe bidme rêgerîna rastiyê û lê bigerim ji ber yê got helbestê min kelepçe dike însan e li ber destê qederê ez bûme êsîr sîwî reben parsek ondayî sebeba ku ez xwe qurbana birîka xelkê dikim însan e ez tirsim bûme aşiqî jiyan ji evîneke nediyar û yê ku xıyanetê dilên bike însan e pirê caran xwe mirinê ketim ku ez bimirim û yê mirinê mişa bike însan e wê çawa dayîka min li ser goran bibî û yê pêşiya dayîka min digirê jî însan e min tövbe bi careke diyor me vê dinyayê min tövbe bi careke diyor me vê dinyayê ji ber yê got min dewletbûna xwe da kowlê dike însan e ger însan wisa bî çime însan însan e ka vicdan ka rûmet ka dil ma gelo ev jî ne para însan e ey însan